Sîmayê kesên navdar wek xanima Zendaya, Ewan McGregor, Eli Manning di nav rêza reklamên Super Bowlê de ne. Kompanî ji bo reklamên Super Bowlê diravekî zêde xerc dikin. Li gorî edîtorekê li şerîka Ad Age ku şerîka firotina reklaman e, sih çirkeyên reklamê bi qasî 7 milyon dolaran hatine firotin. Gelek kompaniyên xwedî markeyên navdar kesên navdar hildibijêrin ji bo çêkirina reklamên xwe. And making time for the Life Artois. And so I think that's what the Super Bowl is Ez really bêjim demdanan ji bo Life Artois bi rastî Super Bowl hemî ser vê çendê ye. Ew wekî cejnekê lê hatiye ku tu dikarî demê xwe digel malbat û hevalên xwe biborînî. Demekî ku dûr bikevî û aram bibî, divê hûn sûdê jê werbigirin. Light beer or had an even smarter smartphone. Xanima Zendaya di reklamekê de bo kompaniya Squarespace beşdariyê dike. Jason Sticks di reklamekê de bo şerîka TurboTax dîmenekê çêdike. Akterê navdar Matthew McConaughey ku sala borî di reklamekî pêkenînê de ji bo çîpsên Doritos derket, dê li kompaniya Salesforce beşdar bit. Û lîstikvanê berê yê NFLê Eli Manning wê di reklama bîra vexwarinê ya bi navê Stella Artois beşdariyê bike. To partner with Stella Artois as the Stella. Ez keyfxweş im ku bime şerîkê Stella Artois û hevkariyê bikim weke cêgirê Stella bo Super Bowlê ku ez ê biçim Vegas şûna Meg ku karkera restorant û barê ye û rojên yekşema li yariya Super Bowlê kar dike bigirim. Îsal ez ê şûna wê kar bikim ku ew bikare digel hevalên xwe here Super Bowlê û keyfê bike. Yeah, it's time to blaze our trail. Because the new frontier? Manning bi berdewamî digel kompaniyên ciyawaz hevkariyê dike ku şîna kargerên li xwaringeh û barên yarîgehên Super Bowlê li Las Vegasê kar dikin kar bike. Ew şîna wan kargeran kar dike da ku ew bikarin biçin berê xwe bidine yariya mezin ya Super Bowlê digel heval û malbatên xwe. Yariya Super Bowlê yekşembiya borî 13 mehê ku tîma Los Angeles Rams digel tîma Cincinnati Bengals yarî kir ketibûne pêşbirkê de.